Hawar miletê Hilêliyê fetisî ji avê, ji gazê, ji kehrebê, ji tişt tişkî wan tune ye. Em fetisîn yanî milet hatî fetisandin bi yek derbê re. Û em miletaya fetisî mir mir navê wê lê yî Rojava ro di lava mirînê. Ro derdikeve heya ew rojî diqedê çavê me û bavê me derdikeve em difetisin em helikîne. Yanî ji wê bê wê çi me bê qey? Wê çi kirinê wê hatinê ne ji bo milet hatine hatine deriyê me girtin û dest me berdane. Çi ya ev çi ma qey wê çi re bibû ji wê bê çi me bê qey? Bera pêl neke. Ev ev heft sal vî çaxî ax tune. Ev du mehê me me ax nediye. Me eyb nekir. Me zarokên xwe needilandê, me neştê, me veneştê. Em deneketin mala yek bi salî. Ev du mehê me wilo ne bes. Bes. Me ne taşê xwe ne şîr xwe ne firavî xwe ji qehra re. Em bi ecîn bes. Nexweşî her nexweşî me çêbûye. Her nexweşî her me çêbûye bes. Bes bona me tê me.